اف وێنەیە ڕۆدی و پەروینە لەسەر ئەنیاوی خانی گۆبووک و زاڤایên بیسترۆژی لەسەر دەستێ چەکدارên داعشێل باژارێ کۆبانی هاتبوون کوشتن. لێخەونا هەردوو ئەڤینداران ناوا دیوارên هەمان خانیدا جیبجی دەبا چمکی کەسوکارên وان ئەv مال kirin pirtûkxaneyeke giştî. خویشکا شەهید ڕۆدی خوست گۆبڤەکردنا vê pirtûkxaneyê ruhê herdû evîndaran şad bike û bîranîna rihê wan zindî bike. رودی و پروین مامۆستایên evîndar ewna jî bixwe daxwaza wan heye kemîn piştî ku bizewjin jî evîna xwe temam bikin ku pirtûkxaneyek xwe hindir malê de vekin. Ji xwe rodî jî li Stenbolê mamostetî jî dikir hema demê dixebitî jî ji bo xwe bigîne malbatê alîkariya malbatê jî bike. Dor de zîletir pirtûk jî berhev dikirin, pirtûk jî dikirin ji xerciyên xwe kar jî me xwast em va pirtûkxane bi navê her duyan jî vê bikin. Ji ber her duyan daxwaza wan heye kemîn pirtûkxaneyek xwe ava bikin. خەونا هەردوو مامۆستeyên zimanê Kurdî ڕۆدی û پەروین ئەو بوو گۆ pirtûkxaneyekê di mala xwe de damezrînin. Lê piştî 20 rojan ji zewaca wan bi hev re li ser destê çekdarên Daişê di nav mala xwe de hatin kuştin. Roja nehê Gulanê me hilbijart ji ber ku di vê rojê de ji ev roj taybet ji bo mamosteyên Kobanî rojeke pir taybet e. Ji ber ku 2012 de derbasî dibistanan bûn rejîma behsê li vir bû me dersekê Kurdî da پشتی بهتری ساڵێکê ji rizgarkirina Kobanî ji çekdarên Daişê li şûna wêneyên mirinê ku çekdarên rêxistina navborî li ser dîwarên Kobanî nîgar kiribûn, îro pirtûkên tijî wêne û çîrokên jiyan û evînê li ser heman dîwaran hatine raxistin da ku şahidê xewnên siberojê bin.